Belê temaşevanê nêje heta vê kêliyê jî helwesta Tirkiyê di vî şerî de ew e ku bê alî bimîne. Li gorî zanyariyan mêvanê me jî behs kir. Dixwaze navbênkariyekê bike eger ji destê wê were dixwaze avekê li vî agirî bike ji bo ku şer berdewam nebe. Rapirsiyek li nava Tirkiyê hatiye kirin xelkê Tirkiyê çi dibêje di vê derbarê de? Divê helwesta welatê wan çi be? Kompaniya Rapirsiyan ya Asalê ev rapirsî pêk aniye li ser şerê Amerîka û Îsraîlê li hemberî Îranê. Rapirsî li gel 1200 kesî hatiye kirin. Em ê niha bersivên wan li vê derê bi hev re bibînin. Divê helwesta Tirkiyê di vî şerî de çi be? Em dibînin piraniya wan kesên ku beşdarî rapirsiyê bûne li gel wê yekê ne ku divê Tirkiye navbeynkariyê bike, mebesta wan aştiyê pêk bîne, bi danûstendinan pirs were çareserkirin. 72.5 kesên beşdarî rapirsiyê bûne gotine divê Tirkiye navbeynkariyê bike. 16.2 wan gotiye divê Tirkiye piştgiriya Îranê bike. Di vî şerî de lê rêjeyeke ne ewqasî zêde ye li gorî hejmara Tirkiyê û li gorî hejmara kesên ku di rapirsiyê de beşdar bûne. Wekî din çi bersiv derketine di vê rapirsiyê de em ê niha berê xwe bidine wan jî. Yên ku gotine divê Tirkiye piştevaniya Îsraîlê jî bike hene. Evana li nava Tirkiyê ne 4% in, her çiqas kêm bin jî di wê baweriyê de ne ku divê Tirkiye di vî şerî de piştgiriya Îsraîlê bike. Yên ku gotine ez nizanim, ez nerîna xwe nabêjim jî 7.3 ne. Rapirsiyeke wiha bi lez e di derbarê vî şerê dawiyê de li Tirkiyê hatiye kirin.